Paraşûtbaziya berwarî demeke dirêje ku li Fethiyeya Mulayê têkirin û di geştûguzariya vê herêmê de cihekî girîng digire. Me wekî Tîma Kurdistan 24 xast di her pêngavê de paraşûtbazên berwarî û perwerdekaran bişopînin û hemû merheleyên wê werzîşê raberî we bikin. Şu anda Mısırlı bir hanımefendiyle uçacağız. Bulunduğumuz pist 1700 metre. Bova'dan en büyük pist. Vêga vê em ê li gel xanmeka Misrî bifirin û firgeha ku ez lê me 1700 metro ye. Ev der yekem û mezintirîn firgeha Babadayê ye û ser Rûxê başûr e. Firgehê ku em hildibijêrin divê pêk hatî bin li gel rewşa bayî. Em ê ji wê derê firê bikevin ji ber ku wê gavê guncavtirîn firgeh 1700 metro ye. Niha rêbara min amade ye. Ez ê paraşûtê raxim û gava ku baye guncan bê li gel rêbara xwe me pêşî piçekî bibezin, eger ne ez ê neşem firêketina xwe pêk bînim. Çunku paraşût neşep firêketina pêk bînê bêyî ku xwe bikînê xêrayiyeke diyar. Paraşût ji matên tekel pêk tê. Keresteyê benên ku tê de hatine bikaranîn kevlar e. An ku heman maddeyê ku di qutikê polada tê bikaranîn. Zû bi zû naqetê. Her wisa jî meqewî zêde ben hene, lewma jî çû tişt nakorê eger çend ji wan biqetin, tenê lewaneya ew yekşêweyê firanê têk bide. Niha em paraşûta xwelgorî bayî vedikin, gava ku baye guncan bê em ê li gel mişteriya xwe bifirin. Niha em bendên xwe hevdû ve girê didin. Divê ez birêbarê ve girêdayî bim, paraşût jî me her duyan ve girêdayî bê. Her wiha paraşûta me de spêr heye, çunku dibe kêşeyek tiştek rû bide. Merca ku li gel her pîlotekî paraşûta spêr hebe. Niha gava ku min dît baye guncan rabû, piştî kombo gavekê meşiyan, em ê bibezin û firê bidine xwe. Paraşûtbaziya berwarî bo mirovan zêdetir şolekî êdî pêre pêre dibe mûjûlayî. Eger hûn paraşûtbaziyê tenê weke şol hezir bikin, hûn neşen tê de ser bikevin. Pêwîst e ku ev her wisa jî ji bo we bibe mûjûlayî û parçeyekî jiyana we. Berî min dest pê kirî, ez xewnên xwe de hemî caran difiriyam. Lê êdî ez bi rastî difirim û ev werzîş e ku bi rastî ez gelekî hez jê dikim. Min niyet nîne berdim. Wekî ku ez bo her rêbarekî xwe dibêjin, ez hezaran carên din jî bême dinyayê, bêguman ez ê her dîsa pîlotiya paraşûtbaziya berwarî hilbijêrim. Bêyî ku ez hezra xwe bikim. Paraşûtbaziya berwarî zor senahîtir e ji seyara ajotinê. Lêbelê heta ku hûn bi bergirî bin. Bergiriyên serekeyên ku divê bên kirin jî ev in. Gava ku ez bendên rêbarê yan jî bendê xwe saz dikim, çendî dest bide. Ez hewil didim ku xirman nebim. Ev yek zor girîng e. Di gava firêketinê de çê dibe ku rêbara me bi firê bikeve. Û li dûmahîkê de rengê bikeve xwarê. Bo ku rê li ber vêyekê bêgirtin jî divê mirov çaveriya vêyekê bike ku guncavtirîn bara bê. Baye guncan gelekî bileztir me bi firê dixe û me neçar nahêle ku em zêde bibezin. Beri de yamaç paraşütüyle uçuyoruz. Yamaç paraşütü kolonlar, ipler ve kumaştan oluşur. Paraşûta berwarî ji hemyanên hilgirtinê ji benan û ji cawî pêk tê. Hêza ragiriya her yekî van benan ji 100 ta 110 kîlo ye. Her paraşûtekî li gorî nexşekêşana xwe bi hejmareke ciyawaz û bi dirêjeyeke ciyawaz benên xwe hene.
Ji bilî paraşûta berwarî, serî parêza me heye û kursîka me heye ku em dibêjinê bar hilgir. Li beşê paş ên vê bar hilgirê paraşûta me ya spêr heye. Tedî eger em tûşê rewşek aloz hatin, em paraşûta xwe ya spêr vedikin û bi vê awayî em dişên bi saxî û silametî bêne xwarê. Wekî şêwe paraşûtbaziya berwarî îlhama xwe ji paraşûtbaziya serbest girtiye û peyda bûye. Ku paraşûtbaz ji berwarî ve dibeze û bi hewa dikeve. Êdî li dû geşedana teknolojiyê jî bask û paraşûtên me hene ku zor bar siviktir û xwedan şiyana pêşketîtirin. Benê paraşûta berwarî bi keresteyekî tê çêkirin ku em dibêjinê kevlar. Ku di çêkirina qutikê polada tê bikaranîn û di benî de bi şêweyeke ciyawaz tê bikaranîn. Cawî jî li cîhanê du sê berhemhênerên xwe yê ciyawaz hene. Zemîneke sîlîkon li ser cawê normal raçandî dikin, wisa jî bihûrbariya hewayî da dikeve ser asta sifirê. Bi vî awayî şêweyek tê bi destxistin ku dişibe şêweyê baskê firokeyan. Çawa ku di gava firinê de jî hûn ê bibînin, ev di van baskan de bi awayekî sanayîtir eşkere dibe, yên ku vê gavê li vê derahanê difirin. Yek şêweye li gel baskê firokeyan. Tenê yekane ciyawaziya me ew e ku motora me nîne. Ji ber ku motora me nîne, çawan ku hûn dibînin, em mercên hewayî bikartînin, xwe berdidin û berê bilind dibin. Di paraşûtên berwarî de baskên li ser asta seretayî bi gelemperî rewançûna xwe ya wek ji heftan yek û ji heştan yek heye. Lê di tuxmên berebaziyê yên babeta şiyanê de rewançûna baskan ji dehan yek û ji yanzdan yek e, heta ya hindekan ji danzdan yek e. Fethiye nemaze jî babadax yek ji baştirîn deverên Firanê yên cîhanê ye. Yekem eger aviyekê ew e, ev dever xwedana pergaleke keş û hewayî ye ku xweserî vê derê ye. Anku eger li Fethiyeyê hewa xerab be jî, hûn dişên bên û li vê derê bi hewayekî zav xweş ve bifirin. Li nik vêyekê ev dever li cîhanê berstirîn navenda bi firêketinê ye ya ku nêzîktirî ne bo deryayê. Ev jî delîveyek wiha dabîn dike ku gelek dibistanên navwelatî û li cîhanê têne vê derê, da ku em geşeyê bi rêbazên Firana li ser asta bilind bidin, hem jî xebatên xwe yên canbaziyê bikin. û piştê ku em ji vê deverê dest bi firê dikin, li ser bilindiyeke kêmtirîn bi 1200 û 1500 metroyan xwe digihînne ser deryayê. Eva dihêle ku bi têra xwe demê wan hebe, da ku vê meşqê bikin û mesafeyeke dirêj bo wan dabîn dike. Vêca aya bo çi ev meşq li ser deryayê têne kirin. Gava ku kesê paraşûtbaz tûşê rûdawek xirab hat, eva dabîn dike ku ew pê paraşûta spêr bê xwarê ser avê. Li xwarê jî ji xwe hevalên me yên pispor çavereyê dikin ku ji bo vî şolê perwerdeya harîkariya seretayî jî wergirtine û di belemên xêrayiyê de çaverêne. Ew jî di nav xulekekê de werizgar dikin yek serpiştê ku hûn têne xwarê ser deryayê. Tiştê neyîniyê ku tê serê we tenê ew e ku hûn şil dibin. Ji bilê wêyekê çi rewşeke neyînî naqewime. Yek ji egerên ku ev dever li hemî cîhanê bi nav û denge jî lagûna wê ya bi qam û ciwan e. Piştê ku hûn li hewa dikevin, gava ku hûn li ser bilindeya 2000 metroyan têne ser lagûnê, hûn rastê dîmenekî zef ciwan tên. Neden bu alıştırmalar deniz üzerinde yapılır? Di dawiya 1980 de yekem car geştiyareke pîlotê Elman tevî paraşûta xwe ya berwarî hatiye vê derê. Berî hingê li vê derê li Lûtkeyê birca zêrevaniyê ya şewatê hatiye avakirin. Bêguman rê ne wiha bûye, rêyeke sextir bûye ku wê hingê diviya bi kamyonetan û filan têra hilkişiyana. Wî pîlotê Elman piştê ku çiya dîtiye, pê hesiya çiya çendê nêzikê deryayê ye û hizra xwe kiriye gotiya xwe aya mirov dişê ji vê derê bifire. Paşê jî carekî firyaye û hevalê me yên pîlotên Tirkên evdîtî jî bi vê bizavê li vê derê dest bi firanên xwe kirine. Piştê wê, an ku di serê salên 1990 de, di sala 1992 de kompanyayên paraşûtbaziya berwarî yê pêşîn li vê deverê hatine damezrandin. Li dû vêyekê di nav nameyeke zef kurt de vê deverê nav û deng daye û bûye cihekî popüler. Yamaç paraşütü dünyaca ünlü merkezlerinden biri haline geliyor.
When I say round, we will round here. No sit down, no jump. Okay. Yamaç paraşütü ilk çıkışı 70'lerin Ez nexelet bim bîra min tê ku li cîhanê paraşûtbaziya berwarî cara yekem di dawiya 1970 de li Fransayê dest pê kiriye. Baza bi paraşûta serbest bi vê rengî ye. We barhilgirek heye ku dişibe parzûnekî û paraşûta we ya serbest bi awayekî nişidan dî di nav wî de ye. Hûn ji firokeyê xweberdîna xwarê û di peyre paraşûta xwe ve dikin. Bi pêşketina teknolojiyê re rêwançûna paraşûtên serbest jî dest pê bûye. Çunkî paraşûtên serbest ên ta di wan demên pêşîn de girover bûn û mirov bi tu şêweyê nedişiyan bi wan rewan biçe. Tenê mirov bi şêweyekî hêlî bi wan dihate xwarê. Ku êdî van paraşûtên serbest bere rewançûnekî bi dest veanî. Li Fransayê helbet renge li hindek cihên din jî li heman demê de dest pê kiribe, ez zanyariyê çewt belav nekim, li Fransayê hindekan gotiye xwe eger em vê paraşûta serbest bi şêweyekî jêkvekirî li berwarê çiyayê raxin, paşê em bibezin û paraşût rabe ser serê me û me hilgire, gelo dê çi biqewme. Gelo em ê bişin bi firin her wekî firokeyekî, wisa hezra xwe kirine. û piştê yek du care bandina dîtine ku ev rêbaz bi kêr tê û firanekî wiha çêdibe. Di peyra hindek çiyageran û paraşûtbazên serbest xwestine ku geşeyê bi vî şolê bidin û li ser vê yekî hezra xwe kirine. Piştê rê û rêbazên ciyawaz li Ewropayê ev şol bi têra xwe geş bûye û paşê jî bila vê hemû cîhanê bûye. geliştirmek istiyorlar. Bunun üzerine akıl yürüyorlar ve Avrupa'da bu iş bayağı bir gelişiyor. Oradan da bütün dünyaya sıçrıyor. Ölüdeniz'de inişlerde tabii ki yeni bir spor olduğu için bazı sıkıntılar meydana geliyor. Di gavên dakeftinê de car û caran ji aliyê asayişê ve hindek gir û girîv çê dibin. Ji ber ku ev şaxê werzijê li derya mirî nû tê kirin. Di nav salan re em hewl didin ku van gir û girîvtan çareser bikin. Li derya mirî sê deverên me dakeftinê hene. Wekî hûn dibînin paraşûtbaz têne xwarê ser berên payarêkan. û hindek nîşane yan jî tişt li vê deverê danayîne ku diyar dikin ev devera dakeftinê ye. Bo nimûne li firgeha layê paş textekot hene û li ser wan amaje pê hatiye kirin ku ev devera dakeftinê ye. Girantirîn kêşa me ya li vê derê geştiyarin ku têne vê derê. Bêguman ji ber ku ew nizanin paraşûtbazên berwarî çawan têne xwarê. Carînan piştê ku piçekî matmayî dimînin. Dibe ku ew li nîveka devera dakeftinê bimînin. Bêguman me pêdivî pê nîne deverek me ya dakeftinê hebe ku bi qasî ya firokiyan fireh be. Lê hêşta li devereke dakeftinîya 10 metroyî divê asayiş bêdabîn kirin. Di nav salê de me hewl da ku em vê kêşeyê wiha çareser bikin. Ya yekem me deverên dakeftinê diyar kirin. Paşê jî hevalên me yên etdarên erdê yên kompanyayên me de
Gava ku em têne xwarê, ew geştyarên li vê derê agahdar dikin, dabîn dikin ku ew li vê derê li nav devera bisteh bimînin. Hewl didin ku asayişa daketinê dabîn bikin. Dîsan jî çêdibe ku firgeh bêtir bê pêşxistin. Bê ser rewşeke çaksastir. Min pê bawer e ku bere bere ew ê baştir bibe û min çaverê ye jî. Vêca eva jî heye ji bo ku ev devermeydanek paraşûtbaziya berwariya li cîhanê navdar e, tenê pîlotên zef şareze nafirin li vê derê. Helbet pîlotên qutabî jî hene ku ji derveyê welat an jî ji nav welat têne vê derê. Gava ku ev heval neşên plansaziya rêbazên daketinê zaf baş bikin ku bo vê yekê dibêjin ranêzîkbûna daketinê, çêdibe ku danekevne meydanên taybet ên tenê bo wan hatî terxan kirî. Lê bo numûne çêdibe ku dakevne nik geştyarê ku li peravê xwe dane ber tavê. Gir û girîftên wihat qewmin, eva tiştekî xweserî sirûşta vê werzîşê ye. Berê gelek kes dadketine ser banan jî. Lê belê bi saya serê bergiriyên ku têne kirin ji mêjveye kes danekete ser banan. Ku di salê pêşîn ên vê werzîşê de dadketine ser banan û filan. Ewa xetayên pîlotan bûn, ên ku diviya li vê deverê nefiryana. Hem rêveberiya herêmî hem jî civata paraşûtbaziyê li nav xwe de xwe bi rêk xistin û bi rêzikên tund kêşe çareser kirin. Êdî tu caran destûr nayê dayîn ku pîlotên ji ser asteke diyar li vê deverê bifirin. Geştyarên biyanî zêde ne, Rûs, İngiliz bi mijarekî zêde geştyar hene ku ji Ewropayê tên. Geştyarên meyên xwecihî jî mala wan ava zaf hez dikin bêne vê derê. Belli bir seviyenin altındaki pilotların uçmasına izin verilmemeli. Very nice, very exciting. It was very gelekî xweş e, bi bandor e û min xwe gelekî azad hîs kir. Di destpêkê de ez hindekî tirsiyam lê belê piştre pir bi kêf bû. Turist olarak eğer yamaç paraşütünü buraya gelip yapmak isterseniz Eger hûn bixwazin wekî geştyar bêne vê derê û paraşûtbaziya berwarî bikin, hûn ê bêne kompanyayekî vê derê û pêşî rezervêşîna xwe çêkin. Piştî vê yekê di saeta xwe ya firanê de hûn ê biçine vê kompanyayê. Şortê xwe, tîşortê, pêlavên xwe yên werzişê û berçavka xwe ya tavê jî bîr nekin. Ji vê derê bi seyareyên me teqrîben nav nîv saetan yan jî çil xulekan de em hilgerê lûtkeya Babadağiyê dibin. Bi dûre bo 10 ve yaxud 15 xulekan karê amadekariyê û zanyarî dayînê heye. Piştî vî karê ku rewşa bayê baş be, em bi hewaketina xwe pêk tînin. Piştî pêkanîna bi hewaketina xwe teqrîben bo 25 û 35 xulekan em difirin. Paşê hûn tune meydana ku hûn dibînin li paş min e û tetîla xwe berdewam dikin. Heqdest serê her kompanyayekî diguherin. Teqrîben hûn dişên heqdestên ciyawaz ên ji 250 lirayan ta 350 lirayan peyda bikin. 250 lira ile 350 lira arası farklı ücretler bulabilirsiniz. Hacettepe Üniversitesi'nde 7 sene önce yamaç paraşütü eğitimi aldım. Şimdi Li Zankoya Hacettepe'ye de bi qasî berî 7 salan min perwerdeya paraşûtbaziyê berwerî wergirt. Her wiha niha ez bi şêweyekî çalak wekî mamosteya sazûmana hewayî ya Tirk dixebitim. Zivistanê nemazê em perwerdeyê didin. Havînê û zivistanê karên me yên perwerdeyê her berdewam in. Dibistana firana bi paraşûtê ya mayayê heye. Li wê derê em di perwerdedayînê de berdewam in. Li nikveyekê li Hanuman Paradlîdingê de ez wekî tîma erdê erkdarim.
Em bi laserkeyê peywendiyê datînin li gel pîlotên ku li hewayê ne, di henga daketinê de em bu an re dibin harîkar. Derbarê berêbayî, qelebalığa li xwarê û plansaziyê de ez zanyariyan didime pîlotî. Ji bilî wê yekê her wiha ji erka me ye. Em bo müşteriyên xwe yên ku tenê xwarê, bo rêbarên xwe vê derê didine nasandin, wêne û vîdeoyan nîşan didin. Paşê jî em bi seyareyan wan dihênerin bo otelên wan û çavereya rêbarên xwe yên nû yên di dorê de dikin. Di demên xwe yên vala de jî em bi berdewamî perwerdeyê birêve dibin. Kursên bi sertîfîka birêve dibin ku ji layê Sazûmana Hewayî ya Tirk ve hatine dakokîkirin. Perwerdeyên destpêkê didin. Ev der bo perwerdeyên asbilin devereke guncav e. Li deryaya mirî firanên demdirêj bi berdewamî têne kirin. Wekî din jî li vê derê firanek kêmtirîn nîv saet e. Lê çê dibe ku ta 2 yan jî 3 saetan dewam bike. Bo her tiştî pîlot bi destê xwe ye. Mercên hewayî rewşa firanê destnîşan dikin. Ev rojî rojekî ewrî û xweş e. Yek ji wan rojanê ku çê dibe firanên demdirêj pêk bên. Lewma jî em di rojeke firanê ya xweş de ne. Di vê derê ya rast firan 12 mehan berdewamin. Heyamên ku nemaze firanên cotkesî bi şêweyekê çalak berdewamin ji Nîsanê ta çiriya paşîn e. Ji bilî wê di çileyê pêşî, rêbendan û reşemeyê de jî eger ji ber baranê û befrê rê asê nebin, eger bayê dijwar ranebe, firanên me 12 mehan berdewamin. 2 ay uçuşlarımız devam ediyor.